Çîroka kur û bav. Navê min Mustafa, paşnavê min Yıldız. Ez ê vê çîrokê ji we re bêjim. Rojek mêrikek kurê xwe dişîne ku goş bikire. Jara dibêje her seriye meşinekê bikire û were. Kuruk diçi seriye meşinê dikire lê dirê de goş tevî dixwe. Tenê hestiyê serî tîne malê. Bavê wî çawa li ser seriyê bêgoş çavê li ser seriyê bêgoş dikeve hêrs dibe û dibêje ev çi ye? Kuruk dibêje seriyê meşinê ye. Bav dibêje ka çavê meşinê tune ka çavê meşinê te xwar. Kuruk dibêje na bavo ev meşin kor bû. Bav dibêje nexwe ka zimanê meşinê. Kuruk dibêje meşin lal bû bavo. Bav dibêje ka kurê min ka guhê meşinê. Kuruk dibe meşin kar bû bavo. Bav dibêje nexwe çermê seriyê meşinê li Köyderê bû. Kuruk dibêje meşin keçel bû bavo. Ev çîroka me hew qas bû. Spas.